Mafên Mirovî Ramî Ebdurehman bi xwe mêvanê min e. Silav û rêz bo te birêz Ramî Ebdurehman. Birêz Ramî Ebdurehman niha tê zanîn ku rêkeftinek hatiye kirin di vê çerçeveyê de jî hêzên asayîşa navxweyî ji her du taxan derdikevin. Gelo agahdariya we li ser vê rêkeftinê heye birêz Ramî Ebdurehman? Roj baş ya yekê spas ji bo vê derfetê û spas ji bo silav ji bo Kurdan ji bo li hemû cîhanê ji bo bînerê Kurdistan 24 mafê mirov ku em behs dikin ew çi nîfaqa dewletê ew çi civaka navdewletî ku em behs dikin dema ku Kê ewên ku şerê DAIŞ kirin bibine koçber niha yan jî ewên ku fikrê DAIŞ helgirtin niha bine serkirdeyê Sûriyê? Ew çi mafê mirov e ku em em behs bikin? Em vegerin Şêx Meqsûd û tişta ku li Şêx Meqsûd çêdibe ew beyannameya ku derket Şêwirmendê Ehmed Şerê yan jî şanderê Amerîka Tom Barrack ew seperiştê vê yekê ye. Ew ku demek daniye li ser rêbaza Beşar Esed ku çawa çawa navçeyê dorpêç bike, piştî wê dê topbaran bike, piştî dê pasan bîne û dê xelkê derxîne. Şerê piştgiriya wî ji dewletek erebî her wiha ew dewlet ku karînên wê yê baş hene piştgiriya Tom Barak jê re ku ew Tom Barak serperiştiya vê serperiştiyê vê îtîfaqiyê kirî gel Îsraîl jî wek em dibînin tişta li Şêx Meqsûd niha ew rijdbûneke li ser mabûnê heta niha çi biryar tune ji bo derketinê lê li Eşrefiyê Ji encama pirsgirêk HSD fêr nebûye ji dersên xwe yên borî de. Hin li Eşrefiyê xiyanet li HSDê kirin, nefsa wan ku li Minbic xiyanet li wan kirin, ew ku wan çekdar derbasî Eşrefiyê kirin. Wek me dît çawa Topbaran hebû, wêranî hebû. Berî du roja jî wek me behs kir jî wek min got ne Hemzat û ne Emşat in. Ew di nava bergiriya Sûriyê de ne. Biryar hebû ku ev tax bên topbarankirin ne tenê ku wezîrê bergiriyê ne Ehmed Şer'e Ehmed Şerê bi xwe biryar daye çawa ku xwe radest kir beramberê bi Îsraîlê, bi vê yekê jî 120 şehîd û birîndar hene heta niha. Tirkiye jî roleke mezin hebû wek me dît ku çawa Hakan Fîdan Çawa çû Parîsê dema ku dîtina Îsraîlî Sûrî hebû bi serperiştiya Amerîka, ew çû ku vê rêkeftinê pîroz bike û ji dema vê ji encama vê rêkeftinê jî ev tişta li ser Şêx Meqsûd çêbû. Yanî ji axaftinê te ez vê yekê derdixim birêz Ramî Ebdurehman ku ew ev hêzên ku êrîşî Eşrefî û Şêx Meqsûd kirin li gel hikûmeta Sûriye ne li gor biryara hikûmeta Sûriye, ne li gor biryara Ehmed Şerh bi xwe, bi însiyatîva xwe bi xwe ev êrîş kirin. Biryara Tirkiye Tirkiye ku eger Serokê Amerîka got ku Tirkiye ew Xwedî biryar e li Sûriyê min negotiye. Trump gotiye. Erdogan ku rejîm nehişt û Ehmed Şer anî û Erdogan biryara dawî dide. Berjewendiyên Tirkiyê hene dawiyê de ez hêvî nakim ku Zêdetir qurbaniyê sivîla hebin. Ez dibêjim ku Kurd ew bibin qurbanê van rêkeftinan û heta niha bergirî hebû ji aliyê çekdaran ji hêzên emnî kuştî hebûn wek min dî doh jî ku çawa hin xortan dikişandin li ser Eşrefiyê ser derenca û jê digotin ya xenzîr em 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 zanin çawa ev. Ku DAIŞ van gotin bi kar tanîn, ewên ku Efrîn dagîr kirin ew xwedî bîrên tundrew Her wiha heta niha ez nizanim ku heta niha di vê êrişê de çend kuştî hene lê Tirkiye berpirsatiyê divê helgire. Ew ê ku biryar daye Ehmed Şer'e keş min re nebêje Ebû Emşeyê û Hemzat e na na Ehmed Şer'e ew berpirsê ta komkujiyên Sahel û Swêdayê û berpirse jî di ber tişta ku kuştin û tawan li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêbûye. Nuha HSD daxuyanî dabû dibêje ku em li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd nînin. Ew kesên ku çekên sivik jî destê wan de ne hêzên asayîşa navxweyî ne. Ew hêzên asayîşa navxweyî birêz Ramî Ebdurehman xelkê Eşrefiyê û Şêx Meqsûd bi xwe ne. Hûn agahdar in mesela pêşeroja van xelkan dê çawa bibe? Yanî ew ê werin veguhestin, paşî bêçek dê vegerin. Vê derbarê de ger tu min agahdar bikî nirxandina te jî bigirim. Heta kur yanî her tu dizane ku ew şervanên li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ew koçberên Efrînê ne ku çawa ji Efrînê hatin Helebê û piştî wê çûne Eşrefiyê û Şêx Meqsûd û niha jî tu dibêje Ehmed Şerih ku dibêje Kurd di çavê min de ne. Eger Kurd di çavê te de ne çawa te li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê te kuştin? Eger ne di çavê te de bin dê Niha wê ku çawa wezîrê ragihandinê dibêje behsa biratiya Kurdan dike û doh jî li ser îxbariya Sûriyê Emîde Se'd Zu'bî dibêje ku ev cersûme ne wek çawa ku got digot ku çawa Be'es Kurdan li Iraqê tune bike. Ez bêjim eger behsa yekîtiya niştîmanî dikin bi ku diherin ev kes wê li ku diherin wê bi rojhilat herin piştî wê wê herin ku her got tu dizane ku şebîhên niha çi dibêjin xwe hazir bikin piştî rojhilatê Sûriye hûn ê derkevin çiyayên Kurdistanê ez dibêjim divê Tom Barak Raweste ku hakimek bi li ser Sûriyê ji bo Ehmed Şerih. Ew tawanên ku li ser Elewiyan gotin kudeta bû. Piştî wê jî yê Durziya bûn jî bedîl dan Îsraîl. Lê îro eger dijî Kurda tawanan muberir ji xwe re bibînin, Divê HSD rast be û bêje hevpeymanan ku ev çênabe me şehîd dijî şerê DAIŞ'ê dayê û an jî ana jî em tên kuştin û niha jî hûn çepka lê dixin ji kujer re. Agahdariyek bi lez ku niha ketî destê min heye. Encumena Sivîl a Eşrefî û Şêx Meqsûd ragihandiye daxuyaniyek belav kiriye dibêje ku em dê li Eşrefiye û Şêx Meqsûd bimînin. Dê rewş çawa bê birêz Ramî Ebdurehman? Ji bo çi Encûmena Şêx Meqsûd Eşref dê vekişe? Ew encûmeneke sivîl e. Eger çekdar yan jî yên eskerî derkevin wê di radestî teter bikin ew ên ku kêfa wan ji Kurdar nayê. Di behsa Îdareyên xwecihî bike berê zehmet şer e. Ew xelkê vê navçeyê ne. Di çawa radest bikin taxên xwe? Kanîn ew encûmenên xwecihî dê û dê behsa ji derve ji Şîşan û Tirkistan û Ozbek tê bîne vê van navçeyan û dê Navçeyên Kurdan dagîr bikin, encûmen dibêje ez venakişim, ew xwedî biryar e. Ez dibêjim ku divê civaka navdewletî eger zerrekî biçûk yê exlaqa li cem û hebe û rêz li mafê mirovan bigire, divê ku rê li kuştina Kurdan bigire û piştguh nexe ku ewên ku dijî terorê berxwedan û û DAIŞ ji nav birin ku li ser asta cîhanê bi xwîna Kurdan hat ji nav birin. Hejmara qurbaniyan Birêz Ramî Ebdurehman 116 kes in. 23 kes ê ku sivîl ê ku canê xwe ji dest dane hene. Heft ji wan jin in, pênc ji wan zarok in. Ev Ragihandina Rewangeha Sûriyê ya Mafên Miroviyê ku cenabê te rêvebiriya wê dike. Ev ê yekê çi peyam da raya giştî ya cîhanê êrîşkirina sivîlan di proseyekê de ku dewletekê dixwazin ji nû ve ava bikin. Fermo. Û her wiha nexweşxane topbaran kirin. Ew ku ku li Şêx Meqsûd mabû ew nexweşxane çar caran topbaran kirin. Her wiha xelk jî kuştin ku di nexweşxaneyê de kar dikin. Ew tîma pizîşkî bûn. Ew ên ku ew ên ku kuştin dikin bibîne ku çawa kujerek Ewropî wî bibîne. Ji ber ku berjewendiyê li gel Sûriyê hene. Wek min ji te re got berjewendî hukmê vê yekê dike. Ev êrîşa berberî ku we dît ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rast bû, zelal bû. Kes ji min re nebêje ku ragihandineke yekalî heye di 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 cîhanê de. Ew medyaya erebî li kêleka kujer kujeran bû, her wiha terwîj ji wan dikirin û ew qurbanî dikirin. Kujer ew qurbanî her wiha bombebarana nexweşxaneyan me li medyaya erebî nedît. Proseya vekişandinê eger ji aliyê cihê aliyekî din ba dê bi pele ba li ser van ragihandinan lê ew nîfaqa ku hebû ew tawana ku hebû hemî zelal bû her wiha civaka navdewletî civakeke munafiq li kêleka terorîstan sekiniye. Spasiya te dikim Rêveberê Rewangeha Sûriye bo Mafên Mirovî Ramî Ebdurehman ji Coventry, Brîtanya li gel me.